وەختا ئەم هاوارە بریندارên بۆمبەبارانە تورکیایê ve çûn, jinişka ve dengê balafirان hat, hengî parçeyên laşan li her derê belav bûn. Heta ez sax bim, ez jî bîr nakim. Ev gotinên şahidekî komkujiya bîstê çiriya paşîn a 2022 in. Komkujiya Dêrikê Şeva ku 19 û bîstê çiriya paşîn a 2022 bi hev ve girê dide. Balafirên şer û dronên Tirkiyaya dagirker dest bi pêleke êrişên esmanî li dij Rojavayê Kurdistanê kir. Wekî sûcê yekem li gundê Teqilbeqileyê Dêrikê stasyona kehrebeyê bombebaran kir û kargerek şehîd dibe. Hengî xelkê Dêrikê bi hawara kargeran ve çûn, çimkî çend birîndar jî hebûn qene wan xelas bikin. Lêbelê bi rengekî hovane balafiran li nava koma sivîlan da. Di encamê de bi yek carê 11 kes di nava wan de nûçegihanê Anhayê Eysam Abdallah şehîd bûn û 6 birîndar bûn. Tevahiya Sînor dide berxwe. Ji Dêrikê heta bi Şehbayê bi dehên deverên petrol, kehrebe, av û jêderên din ên jiyanê hatin bombebaran kirin. Li depoyên Eynîl Ereb ên Dirbêsiyê du karger şehîd bûn. Her wekî li Kobaniyê jî 3 sivîl birîndar bûn. Piştî salekê heman senaryo dubare dibe. Pêncê çiriya pêşîn a 2023 Tirkiyaya dagirker dîsa bi balafirên xwe 700 kîlometr ji sînorê Rojavayê Kurdistanê da ber bombeyan. Tevî 29 endamên asayişê nêzîkî 5 kesî şehîd bûn. Her wekî bi dehên deverên binasaziyê ji kar ketin. Lê tevî van sûcên hovane Amerîka û Rûsyayê zimanekî nerm li hemberî komkujiyan bikar anî. Birêveberiya Xweser jî vê yekê wekî hevkariya li gel êrîşan bi nav dike.